Krîzên siyasî û darayî li Başûrê Kurdistanê hêşta wek xwe mayne û asoyeka dilxweşker jî ji bo çarekirina van qeyranan hêşta bi nediyarî maye ve. Çavdêr û rojnamevan jî dibêjin hikûmeta herêmê xwe li jiyana welatiyan nekiriye xwedan. Êkem tişt ku xelk lê bihêvî kirî ew e bêmizdaqiyeta hikûmetê ye li dev xelkî ku xelkî bawerî bi hikûmetê nema, bawerî bi belênê wa nemaye herwesa bi layenê siyasî jî gelek ya lawaz bî. Vê dîma ke ev qeyrana dîmakî jî ku hatiye ser hindê dîr xelk bêhêvî kir û demê ku behs wê yekê tête kirin ku çaverê kombînê ne yan çaver lêk tê geştinê de hindê dîtir Ku heq ew e ev kombîna û encamdana kombîna bibîte dilxweşker bo xelkî lê hindê tîr xelk lê bêhvî çunkî dîrokeka geleka nexweş û ya bêzarker xelkî ya digel kombînêt êk dîv êkê te heye û cihê daxêj ku qeyran yê berev zêde bînê veçin eve şêwe kirî ku xelkê me hindê dîtir bêhvî bitin. Herçende bizafatînekirin ji bo baştirkirina rewşa darayiya welatiyan lê nek çarek bo hate dîtin. Belkî berovajî ev qeyrana bargiraniyeke mezintir ê xistiye ser milê welatiyan. Yanî gehişte radeyekê heta saykolojiyeta wî ya nefsî, heta nefsiyen yê têk çûyî. Tu ev re berê xwe biketê ke cuzekê besît besît xelkê Kurdistanê dawet ket ewîş moçe û û jiyana rojane ya xelkî ye. Ew jî tu bigihê vî asteyî ku tu 60 roja û 70 roja û 80 roja carekî moçeyê bideye xelkî û yan ev roke Her kêmtirîn kêmtirîn wesîlê jiyanê tu ev rike bo xelkî pêş bêşik ev rike mitmaneyeka êkcar êkcara zor nemaye bi hizbûna hindê siyasî we giring e ev rike ehzab û hikûmet we siyasî li Iraqê û Kurdistanê ev rike şûr nekin ser hindê ke qûtê jiyanê rojaneyê xelkî bibîte propagandeyeka îlamî ev ro bi xwe ser şûrê ser bikin bo siba întixabatekê yan bo bangeşan hilbijartineyekê telaebe yan yarîye Ev saykolojîya te hawelatî biketin. Ev roke giring e van meselana xirab dene rexekî û îhtîmamê bidene jiyana rojane ya xelkê Kurdistanê. Çendîn sal in welatên Başûrê Kurdistanê di nava çendîn qeyranên cûrawcûr de di rewşeke xirab de jiyanê dibine ser û çavdêr jî xuya dikin ta nihe hikûmeta herêmê nekariye seretayîtirîn pêtivên jiyanê ji bo welatên vê herêmê dabîn biket. Nebûna asoyeke rûn û aşkira ji bo çarekirina qeyranên siyasî û darayî li Başûrê Kurdistanê bûye sedem ku welatî bi temamî bêzar bin li vê rewşê. Ji ber ku ew dibêjin çendîn sal bi ser van qeyranên siyasî û darayî derbas bûn û heya niha arîşên siyasî û darayî jî çareyek ji bo wan nehatiye dîtin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.